Welatî diçin sûka dîrokî ya Hesinkaran ji bo qurbanên xwe ser Mêrdînê jî haziriyên cejnê bi lez û bez dewam dikin. Kar û hosteyên hesinkar, xetat û kêrfiroşan navçeyê niha zêdetir bûne. Her wiha mehserta Mêrdînê jî amadekariyên cejnê bi lez dewam dikin. Kar û hosteyên hesinkar û kêrfiroşên navçeyê niha zêdetir bûne. Welatî kêr û satorên xwe tînin ba hoste Cemîl Akdemirê hesinkar. Me kêr anîn, me sator anîn, wedê birîna heywanayê me meqes anîn. Gor heywanan şerjekî li bo Îda Qurbanê ye û qurbanin Xwedê qebûl bike temamê misilmanan. Me anîne ji bo tûj. Te Cemîl him kêran çêdike him jî kêrên ko tûj dike. Îdê Qurbanê wa hatiye xelk hezirlixa xwe dikin tamam kêr û satorê xwe tûj dikin ji bona heywan nayê şandin tamam û em jî çi tê destê me yanî bi hostayiya xwe bi awa xwe em gelek tûj dikin ji wana û bala heywan neyêşîne. Hefteyekî ma wexta mirov ji xwe.